pêvajoyekî bêyî civakê, em bêjin aşîtîkî bêyî civakê nemimkün e. Ji ber wê jî Birêz Öcalan navê vê pêvajoyê kiriye pêvajoya civaka demokratîk û aşîtî. Yani ji bo ku aşîtî çêbibe gerek civak demokratîk bibe. Gerekî civakekî demokratîk bê ava kirin. Ku ne bi civaka demokratîk bi aşîtî jî pêk nayê nemimkün e. Ji ber ku yani tenê sekinandina şer bixware aşîtiyê nayîne. Yani ji ber gavadin we ban kir ji bo ew komisyona ekolojî ku ban kiriye. Yani wextê ku em bêjin em bixwazin aşîtîkî çêbikin ya jî jiyanekî li ser xaka xwe ava bikin ama ku ew xaka me wisa bê xerakirin ku jiyan li ser nemimkün be. Wî çaxî yani ew maniya wê aşîtiyê û wê em bêjin tiştekî namîne. Ji ber wê jî bi her awayî gerekî civak esas bêgirtin û ev pêvajo jî civak bi xwe bide meşandin. Her çi qas niha tamam. Yani Birêz Öcalan pêşkêşê jêr dike. Em bêjin komisyon bê ava kirin, partiyên siyasî tevlî bibin. Fakat dawiya dawî ku civak hemilê xwedî dernekeve û civak nemeşîne ne mimkün e ku aşîtî û em bêjin çareserî garantî bibe. Ji ber wê jî gerek tevahî civakê bê hazirkirin, civak lê xwedî derkeve û ev bibe malê civakê.